Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn, sallallahu aleyhi we sellem. Tercuma Riyadussalihîn yek. Xwişk û birayên delal, îro em ê dest dersik nû bikî. Di vê dersa xwe de em ê kitêba meşhûr ya alimê meşhûr û îmamê Newewî ku navê wê Riyadussalihîn e, em ê vê kitabê teqîb bikî. Em ê li dersa xwe de vê esas bigirî. Vêca em ê ji ku de dest pê bikî? Ji pêşgotinê, ji muqeddîmê. Yanî ka destpêka kitaba xwe de Îmamê Newewî gotiye çi derheqê kitaba xwe de û ji bo çi nivîsiye û çi hedîs tê de cih girtine û derheqê vê va tiştê he de ka Îmamê Newewî çi gotiye, em ê guhê xwe bidî Îmamê Newewî. Xwedê jê razî be. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahil vahidil qehhar el ezîzil xeffar mukewwiril leyli wen nehar. Bi navê Xwedanê dilovîn û dilovan, ew ê ku rehma wî pir û rehmêl rehma xwe naparêze ji îbadên xwe, rehmêl wa dike. Em bi navê wî Xwedayê dest pê dikî. Elhamdulillahil vahidil qehhar. Hemd ji wî Xwedayê re bi ku yek e û qehhar e. Mana qehhar çi ye? Yanî her tişt ê xistiye bin emrê xwe de. Roj, heyv, stêr, zerre, heywanat, yên biçûk, yên mezin hemî musexerî emrê xwe kirine û hemî îtaya emrê wî dikin. Û El-Xeffar, El-Ezîz El-Xeffar, ew ê ku ezîz e, yanî xalib e û serdest e û xeffar e, digel vî qasê jî û li eyb û qusîrê ebdên xwe nanêre, wextê ku poşman bibe û bibin û berê xwe bidin rêya wî wî û gunhê wa dixefirîne û efû dike. Mukewwiril-leyli wen-nehar, yanî roj û şevê û pişt hev tînû dibe. Yanî şevê cihê xwe wê radike û wê cihê wê dadigire rojê, rojê ji cihê wê mehû dike û cihê wê dadigire dadigire tarîtiya şevê. Va va her du va her du kan şev û rojê, tarîtiya û ronahiyê pey hev re tîne. Çira va tişta holî dike? Tezkireten li ulil qulubi wel ebsar we tebsireten li zewil elbabi wel i'tibar. Tezkireten ji bo îbretê, ji bo ji bo bîranînê, ji bo îbretê kî îbretê bigire ji va tiştin he? Dewa ku kî îbretê bigire li ulil qulubi wel ebsar. Ew ê ku qelbê wa salem, qelbê wa xirab nebî û çavê wa ronahî û çavê wa bibîne. Yanî malîma her kes dinêre lê belê her kes her kes heqîqetê û bingehê hadîsa sebebên bûyera nabîne. Bije ev tiştê he ev roj û şêv û ev mewsîm û demsal çira pey heftê û diçin, Rebbil Alemîn çira ev sîstema he tesîs kiriye, pejirandiye, ji bo çi doqena ew ê ku qelbê wa salem, qelbê wa salim û çavê wa bibîne, basîreta wa salem û îbreta ji va tişta bigire. We tebsîreten li zewîl elbabî wel î'tibar, dewe ku ew kesê ku zêhna wa dişixule û aqlê wa dişixule û ehlê îbretê ne, îbretê ji tişta digirin, çavê wa pî vebibe, çavê qelbê wa û çavê serê wa pê pê vebe, pê ronahî bibe. Ellezî eyqaza min xelqihi men istafahu. Ew Rebbil Alemîn zatîk welî ye ji mexlûq mexlûqên xwe, ji îbadên xwe kesên bijar bijare, kesên ji xwe re kesên bijartî hişyar kiriye. Hin însan bijartine û lê belê ji malî me ji bo îrada wa hemî ebdên Xwedê ne. Lê belê hin însana xeyret kirine, xeyret kirine, şixulîne, vêca Rebbil Alemîn jî ew jî ser ew serdest kirine, ew bija ew bijare kirine û vêca çi kiriye nasîbê wa? Eyqaza ew hişyar kirine. Fezehedehum fî hazihî dar. Yanî ew li vê dinyayê de kirine zahid. Yanî gelek qîmetê zîde zêde wa nedaye vê dinyayê. Ev dinya weke pirekê ji xwe re girtine û mesela ne darûlqerar, ne xanîk, malîk welî ku bi timî bimênin tî de. Ji bo weke xanekê bimênin tî de û Axireta xwe ji xwe re dest xwe bêxin, qezenc bikin û piştî hingê ji vê mala vê xaniyê dinyayê bar bikin bal xaniyên xwe yê bal mala xwe ya ebedî va ku axiret e. Fezehedehum fî hadîhî dunya çimku ewa dinya nas kiriye û zanîne dinya ne cihê mayînê ye û bêhtir berê xwe dane axiretê, berê xwe dane ew tiştên ku li wî alê dinê, li wî alê ku axiret e ji wan re lazim be bêhtir berê xwe dane wa tişta. Weşegelehum bimuraqebetihi we îdametil efkar. Weşegelehum ew meşgûl kirine. Ew mijûl kirine bi çi? Bi muraqebetî. Yanî her wextê muraqeba muraqeba Rabbê xwe bikin û Rabbê xwe ji bîr nekin û ezameta wî û rehma wî û ezabê wî û nî'metên wî bîne pîş çevê xwe va we îdametil efkar bi timî bifikirin. Da qena yanî ew bi va tiştê hûrî mijûl kirine ew ebd îbadên xwe yê bijare. We mulazemet el-îttiazî wel-îddikar yanî ew veca ji bo çi va mijûl kirine ew bi mulazemet el-îttiaz bi timî û bi dewamî ji xwe re we'zê bigirin, nesîhetê bigirin û îbreta bigirin wel-îddikar û efendim bifikirin û dersê ji va hadîsên, va bûyerên dibin û tên û diçin Îbretê ji wa bigirin. We weffeqehum lid-de'ûbî fî ta'etihî. Ew muweffeq kirine, ew serfiraz kirine, serdest kirine û bi destê wa re girtiye rêka ta'etê xwe de, rêka îta'ya xwe de û emirgirtin û emr û fermangirtina zatê xwe de. We teehhubî li daril qerar. Ew daha vêca hê jî muweffeqî ser çi kirine? Muwafeqê muwafeqê ser ser xwe haziriyê kirine. Ser haziriya xwe bikin li daril qerar ew mala xwe ya ku ebedî ye ku axiret e. Teehhub mana hazirî kirin e û ji bo çi haziriyê haziriyê bikin li daril qerar ew xaniyê wayê mala waya ebedî û ya bi timî. Welhezeri mimma yusxituhu ve yucibu ve yucibu darel bewar. Vêca ew bi çi mijûl kirine, ew ebdên xwe yê bijare bi îrada wa bi çi mijûl kirine, ser çi muwefeq kirine, ser çi ew muwefeq kirine, welhezeri, ji xwe ve, ser xwe ve, ji xwe vedanê, xwe vedine, mimma yusxituhu, ew tiştê ku Rabbê wa bixeyidîne û bienirîne, bîne xezebê, xwe ji wa tişta vedin, ve yucibu darel bewar, darul bewar mana ew xaniyê felaketê û helaketê, ezab, ku cehneme ye, ew tiştên ku vî vê mala hûlî tîr ezab û tîr ceza ku cehneme ye, agirê cehneme ye, wê îcab bikin, ew xweş wa vedidin. Xwe xweş wa ved wa tişta vedidin ku da qeno neçin wî Xwedê muhafize bike dor û bewarê dara yanî wî xaniyê felaket û helaketê. Welmuhafazati ala zalike ma'a tegayuril ehwali wel atwar. Vica Ew muwafeq kirine ser çi? Bi îrada wa, bi tercîha wa ew ew muwafeq kirine ser çi? Ser çiqa hal û tewr, hal û ehwal bên guherîn jî, çi mesela em bijî law be, çi nava emrê xwe de be, çi îxtiyar be, çi zengîn be, çi feqîr be, maldar be, çi xîzan be, çawa be yanî hal û Ehwalê wî ço bê guherîn, çiqo bê guherîn jî vê weziyeta xwe, vê tevgera xwe ti ca neguhere. Ew muwafeq kirine ser vê. Hemd ji wî Xwedayê ku hûlî ev alem hûlî xwerx kirî û hin ebdên xwe hûlî bijartîn û berê xwe dayîn rêya xwe, hemd ji wî Xwedayê re be. Ehmeduhu eblexe hemdîn we ezkahu we eşmelehu we enmahu. Ez hemdê wî dikim hemdik welî eblexe hemdin. Hemda ji herî herî bêhtir, ji hemiya hemiya, ji hemî hemda zêdetir. We ezkahu hemda û hemd û şukra ji hemiya xalistir, safîtir, paqijtir sirf ji bo wî. We eşmelehu ya ji hemiya berfirehtir û cemî'ê Sahay û meydanê, meydana heyatê, jiyanê bigire. Yanî her nuqta jiyana mirovî de. Yanî ya herî şamiltir, herî mebehtir û herî berfirehtir. We enmahu ya ji hemiya Bêhtir li xwe bide û zêde bibe û herû pir bibe. Hemdik hûlî eş Xwedayê xwe re dikim. Ve eşhedû en la îlahe îllallah el berrul kerîm. Ez şehdebînê didim, şahidiyê didim û qebîl dikim, îqrar dikim ku ji bilî wî Xwedanê qencîker û kerîm û qencî ber mana ew ê ku qencîker e û Xwedan kerem e, ji bilî wî Xwedayê ti îlah, ti mebûd tinîne. Er-Reûf-ur-Rehîm ew ê ku re'feta wî, şefqeta wî û rehma wî pir, rehma wî pir e. Ve eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve rasûluhu ve hebîbuhu ve xelîluhu. Ez dîsa dîsa şehdebînê didim ku şahidiya xwe didim ku yanî û biwer dikim, îqrar dikim ku Muhammed aleyhî selatu weselam ebdê wî ye û resûlê wî ye. Ebdê wî ye û Resûlê wî ye. We hebîbuhu we xelîluhu û hebîbê wî ye û hecîkerê wî ye û dostê wî ye. Yanî Xwedê hez ji wî kiriye, wî jî hez ji Xwedê kiriye û xelîluhu xelîl dostê Xwedê safî ye. El-Hadî îlâ siratil musteqîm û ew ê ku rêberiyê dike, rê nîşaniyê dike, bal çi va bal rêya rast va, îlâ siratil musteqîm rêya rast û dirust va. Weddâ'i îlâ dînin qewîm daweta insana dike, bangê insana dike bal wî dînê rast va, wî dînê rastîn va û xwehrîtî û çevîtî, xwehrîtî û şaşîtî tê de tune. Selawatullahi we selamuhu aleyhi, selat û enî rehma Xwedê û silavên Xwedê her li ser wî bin, we ala saîrin nebiyîn we alî kullin we saîris salihîn. Sila, rehm û silavên Xwedê li ser wî be û ser pêxemberên dijî be û wa pêxemberên dijî be Alê her yekê, yanî ew ê ku ew ên ku piştgirtina wa pêxembera kirî û rêya wa rêya wa pêxembera mudafaa kirîn û rêka wa da rêva çayîn ser wa hemya be we saîri salihîn ser sair saliha be ew salihên di kul ji dewrê Adem heta qiyametê ku çi însanê salih hebe rehma Xwedê û selewat selewatên Xwedê, rehmetên Xwedê, silavên Xwedê ser hemya be. Amîn. Emma ba'd, feqed qale Allahu Teala, Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin ve ma uridu en yut'imun. Emma ba'd, yanî piştî bismilayê û hemdê Xwedê û selewatên ser nebiyên Xwedê, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam, piştî vo ştexaliyên he, em hûlî dibêjî, Feqet qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye li Qur'ana xwe ya pîroz de, Sûreyê Zariyat, ayeta 56ê, 57ê de gotiye çi? Ve ma xelaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Me cin û însan, me cin û însan inciq we inciq ji bo evdîtiya min bikin û îtaya min bikin, guhê xwe bidin emr û nehyên me û weke evdekê, weke însanek guhdar li vê qesra alemê de, li vê qesra dinyayê de bijîn, min sirf însan û cin ji bo vê xulq kirine ku min nas bikin û tewhîda min bikin, min yek min yek bipejirînin. û qebîl bikin û ji rîska min dernekevin, me însan û cin ji bo vê xulq kirine. Ma urîdu minhum min rizqin, ez riziq ji wan naxwazim, her riziqkê ji wan naxwazim, yanî ka haşa rizqê xwe bidin an rizqê yanî hina bidin, ev vê ji wan naxwazim, ez raziqê û raziqê wa ez im, rizqê wa ez ê bidim, we ma urîdu en yut'imûn, haşa ez ji wan naxwazim ku Taam xwarinê ji min re hazir bikin, haşa xwarinê bidin me. Ev ê ji wa naxwazim. Yanî rizqê wa rizqê wa li ser min e, min rizqê wa bi xwe girtiye. Weke çawa mesela em bijî dewlet heye û eskerên wê hene. Mesela wextê ku eskera dicevîne û têxe bin sîlah de û li de mesela li tabûrkê de li alahîkê de vêca melîme cemî'ê mesrefa Wî eskerê aîdê dewletê ye. Wezîfa esker çi ye? Eskeriya xwe bike. Enî îtaya emr û nehyên qumandarê xwe, dewleta xwe bike ku çi wezîfe bikeve terafê o wê pey bîne. Ne ku ti tişt enî riziq ji wan nayê xwestin, qezenc ji wan nayê xwestin ka herin bişuxulin û bînin û dewletê xwedî bikin, ev ji wan nayê xwestin, vêca bila teşbîh, Rebbil Alemîn jî Celle Celaluhu qumandarê me yê e'zem e, qumandarê me yê hakimê cemî'ê alemê ye, vêca haşa ew ne hewceyê rizqê me ye ku em Rizqê wî ji xwe ew munezehê ji xwarin û vexwarinê ye, ew ew ku hin feydê bidin wî, ew munezehê ji wê ye ku însan rizqê însana bide, yanî raziqê teyr û tuyûra, mar û mûra, hemî mar û em bêjî mêriya hemî raziqê hemiya ew e. Ew teyrkên li hêlîna xwe de hî pirtkê wa jî çênebîn, hî çengkê wa jî venebîn û heta çevê ew ferqên kitkê hî çevê wê venebîn rizqê wa Xwedê dide. Hî heta li zikê maka xwe de, li zikê dayika xwe de û rizqê Rebbil Alemîn rizqê wa ji bîr nake. Vêca wezîfa însanî çi ye? Îtaya Rebbil Alemîn e, ebdîtiya Rebbê wî ye. Ve haza tasrîhun bi ennehum xuliqû lil îbadetî. Ev ayeta ha ayetik eşkere ye û ronahî ye û ku însan hatine xuliqandin ji bo îbadet, ji bo ebdîtiya Xwedê bikin, îtaya emr û nehyê Rebbil Alemîn bikin. Feheqqe aleyhimul î'tina'u bîma xuliqû lehu, nexwe heqê û heq û wezîfeya însana çi ye? Ka ji bo çi hatibin xuliqandin? Î'tinayê bi wê bikin, ehemiyetê bidin wê û wê girîng bigirine. Wel-i'radu an huzûzi dunya bi-zehadetî û himberî dinyayê çavtêr bin, ne çavbirçî bin, ne kulbûyî bin û xwe ji huzûzên yanî ew zewq û sefayên Xwedê helal nekirîn, Xwedê heram kirîn, ji we re qedexe kirîn, xwe ji we vedin. Yanî wezîfa însanî ev e û ya herî bêhtir, muhîmtir ku însan ehemiyetê bidê, biditê ev e. Fe-inneha daru nefadin la mehallu îxlad. Çimkî dinya da xaniyê xilasiyê ye. Yanî ew midetê ku mû bimîne dinyayê de her yê xilas bibe. Bila heskê te 100 sal emir bikî, 120 sal, 103 sal emir bikî, aqîbet, dûvahî her çûyîne. Fe-inneha daru nefadin la mehallu îxlad, ne cihê xalidiyê ye, yanî ebediyê, ebediyet, ebediyetê ye û bi timî mû bimînin li vê dinyayê de. Ve merkebu ubûrîn la menzîlu hubûrîn, ev pira sera derbasbûnê ye, merkebu ubûr, ew pira, ew qeyntera sera derbasbûnê ye û la menzîlu hubûrin ne xaniyê daîmî mayînê ye, daîma mû bimîne tî de ne xaniyê wî qasê ye. Ve meşre'u înfisamîn la mewtînu dewamîn, ve meşre'u înfisamîn la mewatînu dewamîn cihê benikjêqetandinê ye. Ti nêrî mesela jin û mêrêk 60 sala dibin hevû di re. Û emrê wan rehet derbas be, tenê rêyeke ça û emrê Xwedê kir yê di mal vê dinyayê de hin welî can hene vêca tehemil nakin û vêca taqeta wan nabire, piştî çend roj ke ew jî emrê Xwedê dike. Yanî cih benke insana yê hezjêkera yê mirova û jê diqetî hin diçin wî alê hin diminin vî alê. Çawa mesela Weke eskeriyê wextê tezkera yekê hat, yê got bi xatirê te û miletek di jî ew jê miletê di eskeriya yê di jî xilas be û ew jê vegera mala xwe. Bije axiret mala me ye û ev dinya weke eskerîkê ye û ev dinya dinya çawa ne? Dinya înfisamê ye. Yanî benikjê qetandinê ye, la mewtîn û dewamin ne wetenê daîmetiyê ye. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersekî ya me ya de bimîne xêr û xweşiyê de.